Endamên Komeleya Lêkolînên Heqîqetên İslamî û Kongreya İslama Demokratîk li Enqereyê di rojê aştiyê dane. Ali Menolî dibêjin da ku balê bikêşin ser şerê li Bakurê Kurdistanê, ev vê çalakiyê li dar dixin. Her wiha Ali Menolî da ku pevçûn bên rawestandin, banka hayedariya li raya giştî dikin. Niha di Kurdistanê da vehşetekî pir mezin tê meşandinê, insanê me tên kuştinê, insanê me têne perîşankirinê, malê wan tên şewitandinê. İşte ji bûna vê zulma hanê, vê vehşeta hanê ku bi dawî bibe, ku bi şeklekî aşîtî, bi şeklekî insanî, bi şeklekî İslamî ev mesele hanê ku di navbeyna Kurda û di dewletê da ku eva bi aşîtî hel bibe ji ber wî qasî em vê eylema xwe hanê. Her wiha alim daxwaza wê yekê dikin û dibêjin da ku ev şer û pevçûn bi dawî bibin, divê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî navbên kariyê bike. Gelê Kurd bibine yek. Seyda ciger xunûsa dibêje eger hûn nebine yek, hûnê tune bin yek û yek. Gerek gelê Kurd tamamî werna alîkî alîkariya hevdû bikin û divya da jî em ji we jî tabî rûdavê jî vî ricayê dikin gere bi rêz Barzanî jî destê xwe dirêjê vî îşê bike, bi Kurdara yek e, bavê wî emek daye, bi xwe jî emekdar e û gelê Kurd bîne cem xwe bi hev bine yek ji dostê wî ye dixuye ana dostê wî dixuye Erdogan jê ra bêje bes e. Çalakiya rojê aştiyê ya Ali Menolî roja îniyê dest pê kiribû û di êvarê yekşemê jî bi dawî bibe. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.